دهەیەما 2 ساڵên دەرباز بوویدا ناو و cihê gelek kongre û civînên navdewletî û herêmî hatin guhartin. Lê mijara şer û ji navbirina rêxistina Daişê û tîrorê de ewlewiyeta piraniya kongreya de bû. Her çardan civîna lûtkeya aboriya cîhanê taybet e bi godûbişkirina rewşa darayî û krîzên aborî li cîhanê. Lê îsal bi sedema belavbûna gevên rêxistina Daeş bo ser piraniya welatên cîhanê. Dê mijara ji navbirina Daişê dê ewlewiyetên G20 dibin. G20 19 welatên xwedî bihêztirîn aborî li cîhanê li xwe digire di gelek Yekîtiya Ewropada. û salane civîna xwe li welatekî encam dide û îsal jî civîna xwe ya godê 2 rojan berdewam bike lê bajarê Antalyayê Tirkiyeyê li derbixe. Li golî bernameya civînê dê mijara şerê li dijî Daeş. Krîza Sûriyayê, krîza penaberan û arîşeyên aborî de ewlewiyeta godûbêjan debe di navbera serkirdeyên cîhanê da. Berî destpêkirina civîna welatên xwedî mezintirîn aboriyên cîhanê, Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li Antalya pêşwazî lê Serokê Amerîka Barack Obama kir û hevdîtineke yekdemijmêrî encam dan û piştira kongreyeke rojnamevanî encam dan têde Barack Obama behsa êrişên şemiyê Parîsê kir û ragihand. Ew êrîş ne bi tenê bo ser Parîsê bûn, lê belê bo ser hemû şaristaniyên e û sozda digel hevpeymanan de bizavê zêdetir bidin ji bo bidawî anîn bê krîza Sûriyayê û ji navbirina Daişê bi temamî. Her wiha Obama anî ziman got digel Erdogan de mijara bihêzkirina çavdêrî lê ser snûrê Sûriya Tirkiye ji bo neştina derbasbûna endamên Daeş bo Sûriyayê godûbêj kir. Ji aliyê xwe ve jî Erdogan diyar kir got civîna serkirdeyên G20 dê peyameke bihêz û tund derbarê ji navbirina tîrorê bişîne bi taybetî piştî teqînên Fransa. Her wiha biryare de heyama berêveçûna civîna serkirdeyên Grupa 20. Serokê Amerîka Barack Obama û Serokê Rûsya Vladimir Putin hevdîtinekê encam bidin derbarê êrişên Rûsyayê lê Sûriyayê. Her wiha eger û awayên dawî anîn bê krîza wî welatî û ji navbirina tîrorê. Lê gorî çavdêrên siyasî godûbêjin civîna serkirdeyên Grupa 20 dê giring bin. Ji ber got îsal ev civîn lê Tirkiyeyê berêve diçin, bi taybetî gopiraniya koçberên got diçine Ewropa di rêya Tirkiyeyê ve diçin. Her wiha çekdarên grûpên tondrew jê snûrê Tirkiyeyê ve derbasî Sûriyayê dibin. İbrahîm Adem, ên art.